Giheka kulimeke. Giheka kulimeke giheka gogi saynovial. Roberên gihekî divê giheka kulimekê de ev serkê hestîran, serkê gogî me digot du sêyekan ji gogekê pêk tînin û ev korta astabûn. Korta astabûn ji binî ve ji jêr ve wek em dibînin kêm e. Vê herêmê negihaştî hev. Ev cê vala mayîş xwe bi vê bendahan tê dagirtin. Benda astabûlum a panayî. Ev benda astabûlum a panayî em vêdekê jî rûberê heyv kevanî dibînin. Rûberê gihekî eva din kirkiroka xelekî eva ku astabûlum kûrtir dike. Biriya wê na korta astabûlum hîn kûrtir dibe da ku bêtir serê hestiyêran dorpêç bike. Kapsûla gihekê nava kapsûla gihekê ji milê navîn ve xwe dispêre kirkiroka xelekî eva ku astabûlum ji me re kûr dikir ji milê rexekî ve xwe dispêre qiraxa navbera her du girovaran, giroverê mezin û biçûk. Ji milê paşî ve xwe dispêre nîvê qirka hestiyêran. Anha bendên vê gihekê, giheka kulîmekê benda yekemîn em mecbûrin benda serkê hestiyêran ew bendaya ûl û xuya nakewtin dir deyê. Bendek ji alîkî xwe dispêre vê kuna serê hestiyêran ava ye. Ev benda serê hestiyêran xwe dispêre vê kuna serê hestiyêran û ji jêr ve jî xwe dispêre vê qiraxa ku kêm e di astabûlum de. Ew û benda panayî a kuna astabûlum. Ez ji milê rexekî dem lê binirin wisa xuya dike benda hestiyêran bawakî sêgoşeyî binkeya wê na sêgoşeyî xwe dispêre vê qiraxa kêm ji astabûlum benda panayî jî li vê dike. Ev serkaya derbasî kuna serê hestiyêran dibe. Benda duyem di korta astabûlum de a giheka kulîmekê ev benda panayî ya korta astabûlum. Ev her du bend a serkê hestiyêran û eva panayî her du di hundirê kapsûlê din. Kapsûla gihekê. Benda sêyem benda îlyom ranî ji hestiyê îlyom tê hestiyêran ji milê navîn ve xwe dispêre hestiyê îlyom û ji milê rexekî ve xwe dispêre vê qiraxa navbera her du giroverên hestiyêran. Benda çarem ev benda pavêk ranî ji milê navîn ve xwe dispêre hestiyê pavêk milê rexekî jî vê xêza navbera her du giroverên hestiyêran. Benda pêncemîn benda îskyomran di îskyomranî ev xwe dispêre hestiyê îskyom û ber bijor û rexekî diçe heta ku xwe dispêre girovera mezin a hestiyêran. Ev her sê bend benda îlyom ranî û benda pavêk ranî û benda îskyom ranî ev her sê ji dervê kapsûlê ne. Kapsûla me gihekî evaya ye.
Hersî bend li ji derveyê wên. Ev gehek tevgerayîna berfireyê di gelek tewareyan de pêk tê.